Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mana nasihata ji bo Müslümana tiştê em ji xwe re hez dikin gerek em ji Müslümana teva re hez bikin. Tiştê em ji xwe re navin gerek em ji Müslümana re jî nevin. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem hadîsekî ku Buxarî û Müslim rîwayet kirine ji Enesê kurê Malik wiha dibêje, La yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi ma yuhibbu li nefsih. Yek ji we îmanê nayênê, yanî îmana wî nagihê kemalê, di îmana wî de qusûr heye. Kengî tiştê ji xwe re xwest dixwazê ku ji birayê xwe yê mu'min re jî xwest, hingî îmana wî digihê kemalê. Hingî mirov karê jê re bê mu'minê kamil, mu'minê qenc. Hatta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji Eba Hureyre re dibêje, Ehibbe linnasi ma tuhibbu li nefsik tekun muslimen. Ya Eba Hureyre, tiştê tu ji nefsa xwe re dixwazê ji însana re bixwaze, tê hingî bibê Misliman. Yani gerçek Müslüman hatta ne ji mumina tenê re tiştê ji xwe re dixwaze ji tevê Müslümana re dixwaze. Dixwaze ku ser rûyê dinyayê yek kafir nemêne. Dixwaze ku ser rûyê dinyayê bêdiliya Xwedê neyê kirin. Her kes biya Xwedê û pêxember bike. Nu'manê kurê Beşîr razîbûna Xweda lê bê dibê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ha gotiye. مثل المؤمنين في توادهم وتعاطفهم وتراحمهم مثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. Mesela mu'mina ku di hij hevdû dikin, şefqet û merhemeta wa ji hev re heye, rehmê li hevdû dikin, weke mesela cesedekî ye. Ji cesed wextê parçek têşê, ev parçê cesedî dî hemî jê re dikevine ta, hemî jê re bêxew dimênin. Xewa wa dirabê direvê. Ji ber ku hingî irtîbata adayê cesedî pev re heye. Derek têşê adayê dî hemî pev re têşin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bê mu'min jî eynî weke adayê cesedî ne. Irtîbata wa fazla pev re heye. Gava yek ji mu'minî li derekî serî biêşê, mu'minê dinyayê hemî serê wa jê re têşê. Bela ke ku kesê werê serê wî weke ku bê serê mu'minê dinyayê tev. Xwe Teala me bigerênê ji wa mu'minê ku mu'mina tev weke adayê cesaya xwe dizanê. Xwe cuzekî ji tevê mu'mina dizanê bi êşa wa têşê, bi kêfxweşiya wa jî kêfxweş dibe. Û yek jê jî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem em hemî görevlendirmiş kirine. Pêxember xizmet ji me hemiya xizmet xwestiye. Emrê me kiriye gotiye men raa minkum munkeran felyughayyirhu biyedihi fe in lem yestati fe bi lisanihi fe in lem yestati fe bi kalbihi ve zalike ad'aful iman. Gotiye ji we kî munkerek dît? Bêdiliya Xwedê kî dît ku tê kirin? Felyughayyirhu biyedihi bere bi destê xwe wê munkerê rake. Fe in lem yestati nikarê bi destê xwe rake zêdeyî taqeta wî ye. Fe bi lisanihi bere bi zimanê xwe wî munkerî rake. Fe in lem yestati nikarê bi zimanê xwe jî bêjê. Fe bi qelbihi bere bi qelbê xwe ji wê munkerê aciz bê, wê munkerê qebûl neke. Ve zalike ad'aful îmanî. Înkara bi qelbê en zeîfê îmanê ye. Yanî însanekî ku karibê munkerî bi destê xwe rake, karê nikarê bi destê xwe, karê bi zimanê xwe rake, elbette li ba Xwedê dereca wî. Ji vê ku munkerî bi qelbê xwe tenê men'a dikê zehftir e. Yanî her kes li gorî taqeta xwe mesûlê ji va munkerê ku têne kirin gereke em tev ji va munkerê ku têne kirin em tev aciz bin li gorî taqeta xwe em nehêlin ku munker bêne kirin ser erda Xwedê. Esil ev hedîsa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ku em ê bêjin temelê temelê hiqûqa hiqûqê mu'minê hemî tê de ne. Heqê mu'minê ser mu'minê hemî di vê hedîsa Pêxember de jimartî ne. Yek jî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hedîsekî ku Muslim û xeyrî Muslim jî rîwayet kirine dibê la tehasedû Dibê ji hev hesediyê nekin. Wela tenaceşû. Û yek jî jî tenacuşê nekin. Yanî hûn rabin ji bo menfaeta vî yê ku alişverişê dike, ji bo menfaeta wî hûn pê ortaqî bin û êdî hûn rabin fiyetekî biha sankî yê muşterî ye hûn etariya wî bazar bikin ji bo xatirê ku hûn muşterî bixapênin hal bikî hûn ne muşterî ne jî ancak ji bo menfaeta bayî hûn dînê xwe bidine bi dinya xelqî wisa nekin. Yan jî tenacuş daha geniş em bikin yanî hevdû nexapênin hevdû ew nekin hevdû şepirze nekin hîlê li hevdû nekin wela tebaxedu pêxember dibê ji hev neqherin yani ji bo dinyayê ji hev neqherin ji bo menfaeta dinyayê ji hevdû neqherin ama buxza ji bo Xwedê heye inne ewseqa ural îman el hubbu fillah wel buxdu fillah Di îmanê de en qulpa saxlem ew e ji bo Xwedê mirov ji hevdû bike, ji bo Xwedê jî mirov ji hevdû neke. Pêxember dibê wela tedaberu pişta xwe nedine hev. Yani ji hev ayrılmış nebin. Wela yebi' ba'dukum ala bey'i ba'd. Yek ji we neçin li ser kirîna birakî xwe kirînê nekin. Bazar dikê hûn rabin herin bazara wa bibirin fiyetekî zêde bidin ji bo xatirê ku wê menfaeta ku yê lê bê hûn wê menfaetê ji xwe re celb bikin pêxember bê wisa nekin. Wa kûnû îbadallah îxwana pêxember dibê gelê îbadê Xwedê bibine bira ji hev re. Gerçekten wextê mirov hesed ji hevdû nekir, mirov hevdû nexapand, mirov ji hevdû neqeherî û pişta xwe mirov neda hevdû û mirov xêra hevdû xwest, mirovê îbadê Xwedê mirovê hingî bibe bira ji hev re. Yanî tiştê ku mucibê biratiyê bê gereke em tev bikin. Biratiyê gereke biratiya Îslamê em kesîn kes em bi cî bikin. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê El muslimu exul muslim, Müslüman birayê Müslümanî ye. La yazlimuhu, zulmê lê nake. Ve la yexzuluhu, wî şepirze nake tu car. Ve la yekzibuhu, jê re derewa nake. Ve la yehqiruhu, heqaretê lê nake, wî kêm nabîne, çavê kêmasiyê lê namêzêne. Etteqwa hahuna, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem sê cara de îşaretî ba sînga xwe ve dikir, digot teqwa di vir de ye. Yanî teqwa jî teqwa ne di lîbas de ye, teqwa ne di di ziman de ye û ne di zahirî de ye, teqwa di qelb de ye, sîngê de ye. Bi heseb imri'in mine şer Pêxember dibê şexsek besî wî ye neqencî en yehqîre exahul muslim ku birayê xwe yê misliman heqîr zanibê. Ti gunehî nekê ev tenê besî wî ye. Kullul muslimî alel muslimî haram Pêxember dibê tevê mislimanî ser mislimanî heram e. Demuhu ve maluhu ve irduhu. Xwîna Mislimanî ser Misliman heram e, malê Mislimanî ser Mislimanî heram e, namûsa Mislimanî ser Mislimanî heram e. Hatta ev cümle hedîsê paşî tiştekî xerîb e Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Ev cumlê paşî di gelek ewkê xwe de gotiye. Îlleh di va tiştê mesela di di Arafê de gotiye derê muhîm de gotiye. Di Hecetulwedaê de ev kullul muslimî alel muslimî haram gotiye. Demuhu ve maluhu ve irduhu. Û roja îdê eynî dîsa wextê ku xutbe xwend îrad kiriye ev cumle qulanmiş kiriye. Roja Arefê ev cumle pêxember qulanmiş kiriye û roja duyê ji eyam û teşrîqê jî ev cumle qulanmiş kiriye. Çi gotiye pêxember? İnne dimaakum ve emwalakum ve a'radakum aleykum haram. Gotiye, Bê şüphe xwîna we, malê we, şeref û heysiyeta we li ser we heram e gelî mu'mine, ke hurmeti yewmikum hâzâ wekî hurmeta roja we îro, fî şehrikum hâzâ di meha we yî îro ku Zilhecce ye, fî beledikum hâzâ di vî bajarê we yî ku Beledulheram e. Çawa hurmeta roja we îro heye, meha we îro heye, bajarê we yê ku tê de Beledulheram heye, eynî hurmeta xwîna we ji hev re, malê we ji hev re, şerefa we, heysiyeta we ji hev re, yanî ev hemî dîse heram in. Heta gelek cara gotiye cana heta wextê ku gotiye jî serê xwe hildaye feqara Allahümme hel bellagtu Allahümme hel bellagtu Ya Rabbî min wezîfe xwe kir Ya Rabbî min wezîfe xwe kir. Em ê sohbeta xwe bi vî cumlê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem temam bikin. Ku gotiye Kullul muslimî alel muslimî haram demuhu ve maluhu ve irduh. Tevê Müslümanî ser Müslümanî haram e, xwîna wî, malê wî, şeref û heysiyeta wî hemî haram e li ser. Gereke Müslüman xwîna Müslümanî nerijênê. Müslüman malê Müslüman bi batilî jê nestênê, jê nedizê, zulmê lê nekê, malê wî muhafaze bikê û yek jê jî bi şerefa wî neleyzê, bi çavê heqaretê lê nemeyzênê, namûsa wî muhafaze bikê. Li vê dê hema em guhê xwe bidine vê mijûldana pêxemberî paşî tenê besî me ye. Û em va hedîsê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji xwe re mîzan, ölçî qebûl bikin û em xwe li gorî va hedîsa tatmîş bikin ka heqeten em heqê mislimanî bi cî tênîn yan na, em heqê bi heq tênîn yan na, weke ku Pêxember ji me dixwazê em wî qedrî didine mu'minê birayê xwe yan na, em ê xwe nas bikin û em ê însanê xwe nas bikin. Rebbê Îzzetê me tev de mecbûrî taat û îbadetê xwe bikê, me tev de ji bêxê ji wa mu'minê ku hij birayê xwe yê misliman dikin û kî di qelbê wa de kîn û nefret tine. Dîsa em ê vê duayê bikin ji xwe re, Rabbena ighfir lena ve li-ikhwanina allezîne sebeqûna bil-îman ve la tec'al fî qulûbina ghillen lillezîne âmenû Rabbena inneke re'ûfur rehîm. Subhane rabbike rabbil îzzeti amma yasifûn. Ve selamun alel murselîn velhamdulillâhi rabbil âlemîn.